Li ser hêla telîfonê Fêsel Yûsif, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, her wiha berpirsê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê bi me re ye. Mamoste Fêsel dem baş. Dem baş. Mamoste Fêsel, dikarê ji min re bi nav bikê kî ne ev kesên ku dengê xwe dayî berbijêrên Tevdemê? Mixabin ez karim tiştê ez nav bikim ino em wek grûpekî 12 kes di encûmenê de em çûbûn em karibin hilbijêrin dengê xwe bidin kesek ê Kobanê yek Efrînê yek Mukewinê Êzîdî. Belê. Sê kes ji aliyê me ê encûmenê dengê xwe nedan aliyê encûmenê. Ez îro nikarim wa bidime nîşandan. Tevlî hinek malper û ew li ser wa ştexilîne, divê em civatekê taybet bikin, civatek wek dibêjê istisnaî em ser vê meselê bisekinin. Baş e, ji ber çi dengê xwe dane aliyê Tevdemê? Belê, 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 belê. Dengê xwe dane ê aliyê Tevdemê, dane Vê kesê partiyê di alî rêvebiriyê de ew jî hatine naskirin. Me dixwest civata me ya lêvegerê bingehek bê ku bira em lêvegerek bin bi hevdû re wek grûpekî em bi hevdû re bişixulin. Ev mesele ne pêwîst bû. Yanî heger ev mesele nebûbana Belkî îro em di karên dîtirê de vane. Belê. Yanî mamoste. Ne pirsgirêk çareserkirin, baweriya em ê ku ev mesele kirin, pirsgirêk danîne pêşiya lêvegerê ku lêveger nemeşê. Belê, yanî ew ew navên ku di medyayê de hatîn ragihandin ew in yê ku dengê xwe dane aliyê Tevdemê. Di vê yekê piştrast dikê? Ez ez vê pirsê dihêlim ji civata me yê encûmenê re piştî wê em ê karibin piştî em dan û standina bi hevdû re bikin û em ji hevdû re bidin bawerkirin kî ne yê ku ev mesele kirî em ê êdî navnîşan kin hişkera em ê derxin. Lê îro berî civatê ez nikarim bêjim erê. Baş, yanî eger we nas kir hûn ê yanî çi bikin beramberî wan kesan? Ez dibêjim muhim e, gelekî muhim e û girîng e. Civaka encûmenê li ser vê mesela ku çêbûyî bisekinê heta em karibin rê war û bahweriya bi hevdu bênin. Grûpek riyadî yek li Dermayê dîfayê dike, şeş divê gelekî ser pê sekinandin. Yek ji grûpê me futbolê bavêje merma xwe, ez dibêjim ev tiştekî muhim e. Belê, yanî Tu mamoste di medyayê de, di malperên înternetê de belav bûwe di nav ciwana de, di nav alîgirên partiyên encûmenê de gotine ev tişta ku çêbûyî xiyanet e û wek wek hemlakê çêkirine gotine bi hev re ji bo derxistina kesên xayîn. Hûn jî hûn va kesa hûn îtîbar bikin xayîn di nav encûmenê de? Ez gotin ez dibêjim ê gotingê xwe dayî aliyê dîtirê wek çawa leystivanek futbolê futbolê bavêje merma xwe yanî ne ê aliyê dîtirê. Ez xêrî ji wê jî dibêjim bi qenaet xwe neqilandin aliyê dî ê ku dengê xwe dan bi baweriyê xwe. Xwedî ew baweriyê xwe nebin saha ferîqê encûmenê. Tiştekî yek qenaetê xwe, baweriyê xwe bidê navnîşankirin cihê îhtîramê ye lê ne di bin mîzala meclisê de biryara meclisê, baweriyê meclisê, çareserkirina pirsgirêkê meclisê 15 20 roja heta me karîbû em ser erê bikin alî de jî Kobanê, Efrîn, Mukewinê Êzîdî em vê netîceyê derkevin xwedî derneketiba. Ji ber çi? Ji ber çi? Yanî di nerîna we de ji ber çi li gor Mîsaqa şerefê ya di nav we de di encûmenê de li gor wê nebûn, çûn dengê xwe dan aliyên dî. Yanî hûn vê yekê divegerênin çi? Yanî ji dil ne bi we re ne, ne bi encûmenê ne, fikr û rayên wan bi aliyê tevdemê de ye. Çi ne di nav we de? Tiştekî dî ne di nav we de, ne alîgirên we ne. Ez dikarim bibêjim ev dengdan bêhtir ewa ku em dibêjin texelluq bêhtir xirabtir kirin. Ji ber ku em wek demê bûbûne yek lêvegerek siyasî taybetî çi tiştê meselê kurdî em ê bi hevdû re kiribane û biryara vê lêvegerê jî tewafuq bû. Tenê ez jê nebû hege ne mesela xwestin pirsgirêkê çêkin. Ev pirsgirêk çi be çi berjewendiyê miletê me. Çima ez gerandê ew bo dengê xwe dayî çi kes ana heta niha ez yek ji wan kesa ez qulbê neviyanî xeyrî xwestin ev lêveger di vî hedî de bisekinê. Întîxabatin hilbijartin belkî nîv saetê neyê xuyakirin deqa duê bê xuyakirin. Îro jî ew lêveger wî şixulî bana û emî gava dûra biryarên gelek berê. Spas bo bekarhênanî xizmetguzarî telefon. Diyar e hêla me ya telîfonê hatiye birîn bi mamoste Fêsel Yûsif re. Eger derfet çêbû mê careke dî vegerin aliyê wî.